Ez Hecî Dawûd Qiliçaslan ji bajarê Mêrdîn ji qeza Qoserê ji gundê Evdîlmamê me. Gundê me orta wê Qoserê 8 kîlometre yê li ser riya Ceylanpinarê. Gundê me debara xwe li ser erda dikin û li ser heywana û gelek xortê gund henin li ser vê riya Iraqê dişuxulin, şifêriyê dikin. Nifûsa gundê me dor 3200 300 însan in.